Ji ekranê Nûçe TV dema xweş bê temaşevan û hezkerên sporê. Îro jî derbarê rewşa dawî ya sporê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Tîma Mêrdîn Sporê hîn jî çalakiyên xwe yên veguhestinê didomîne. Tîma Mêrdîn Spor piştî ku derbasî Lîga Yekemîn a Trêndyolê bû, bi lîstikvanê Ganayî Baba El Hesen re ku herî dawî li Romanyayê ji bo tîma FCSB lîstibû, bi peymanek du salan tevlî tîma xwe kir. Mardîn Spor bi hêviya mezin amadekariyên sezona nûh ya Lîga Yekê ya Trendyolê dike. Mardîn Spor çalakiyên xwe yên veguhestinê didomîne. Tîma Sor û Şîn ragihand ku wan peyameke du sal e bi lîstikvanê futbolê yê profesyonel Baba El Hasan re îmze kirine. Kulûbê daxuyanî derbarê Baba de da û got, Em bawer dikin ku Baba El Hasan bi ezmûn, karakter û kalîteya xwe di beşdariya girîng ji bo armancê me bike. Em di bin forma sor û şîn de jiyaneke serkeftî jê re dixwazin û hêvî dikin ku ev yek ji bo wî bibe cihê serkeftinê. Lîstikvanê navendî yê 26 salî ku herî dawî ji bo Kulûba Romayê, FC Yapı dilîst, dê di sezona nû de ji bo serkeftina Mêrdînê şer bike. Baba El Hesen ku bi leza xwe ya xurt, jêhatibûna xwe û bi dîsîplîna xwe derdikeve pêş, tê payîn ku beşa navîn de beşdariyeke girîng bide tîmê. Baba El Hesen ku di kariyera xwe ya futbolê de xwedî ezmûnê Ewropayê, dikare hem di pozîsyona navenda parastinê û hem jî di pozîsyona navendî de bilîze. Futbolîstê Ganayê ku bi şêwazê xwe yê lîstika dînamîk tê naskirin, li gorî armancên tîma Mêrdînê hatiye zêdekirin. Mardîn Spor beriya sezona nû bi veguhestinên tîma xwe xurt dike û veguhestina Baba El Hesan di nava alîgiran de heyecaneke mezin da çêkirin. Loba Sor û Şîn veguhestina xwe ya nû bi peyama bi xêr hatî Baba El Hesan ji raya giştî re ragihand. Li aliyekî din jî Atletico Madrid peymanek pênc salan bi futbolîstê Koriya Başûr Kan Hîn Lee re îmze kir. Tîma Îspanyayê ya La Ligayê Atletico Madrid lîstikvanê navendî yê Koreya Başûr Kan Hîn Lee ku ji tîma Paris Saint Germainê îmze kir. Kulûba Atletico Madrid bi lîstikvanê Koreya Başûr re peyameke pênc sala heta sala 2031 an îmze kir. Tîma Madridê veguhestina Kan Hîn Lee ku li ser malperê xwe bi daxwaniya jêrîn ragihand û got, Atletico Madrid û Paris Saint Germain li ser veguhestina Kan Hînlî ku li hev kirine û lîstikvan peymanek bi tîmê re îmze kiriye ku heta siyê Hezîrana sala 2031 an derbasdar e. Paris Saint Germain di daxuaniyê de bi van gotinan xatir ji lîstikvanê xwe xwest û got, Paris Saint Germain ji bo hemî beşdariyê wî yê ji bo kulûbê bi dilgermî spasiya Kan Hînlîn kur ku di mayîna jiyana wî de serkeftinê jê re dixwaze. Herwiha ji bo salên ku li kulûba me lîstiye, em ji bo wî û malbata wî spasiyê jê re dixwazin. Temaşevanê ja organîzatorên Montreal Masters ragihand ku Yannick Sinner yê Îtalî û Novak Djokovic yê Sirbî ji ber amadekariyên xwe yên ji bo US Open ji turnuvayê vekişiyane. Yannick Sinnerê Îtalî û Novak Djokovic yê Sirbî ji ber amadekariyên xwe ji bo US Open ji turnuvayê vekişiyan. Bi vekişîna Sinner û Djokovic tê payîn ku Alexander Zverev yê duyem ê cîhanê û Felix Auger-Aliassime yê Kenedayî di turnuvayê de ku wê di navbera yek û sêzdeh Tebaxê de pêk were di rêza yekem û duyem bin. Carlos Alcarazê Spanî jî ji ber birîndarbûna milê xwe ne amade ye. Sinner piştrast kir ku lîstikvanê Îtalî piştî şêwirmendiya bi tîma xwe re biryar daye ku tenduristiya jimara yekem ya cîhanê bide pêşiyê. Stêrkê basketbolê yê Amerîkî LeBron James ragihand ku ew ê di sîzona bê de ji bo Philadelphia bilîze. Ev tê gaveke ku lîstikvanê 41 salî hêvî dike ku tîmeke nû veguherîne reqîbeke şampiyoniyê. LeBron James ku çar caran lîstikvanê herî baş di NBA'yê de wergirtiye, yek jî lîstikvanê herî mezin ê lîstikê ye. Pêşeya xwe ya 23 salan de çar şampiyonî bi dest xistiye. James di sala 2013 de Miami ber bi şampiyoniya lîgê ve bir û di sala 2016 de jî şampiyonî da Cleveland Cavaliers. Ew dixwaze heman destkeftiyê di peymanekê de dubare bike ku ajanta wî Rich Paul ji ESPN re gotiye ev peyman ji bo du salan e û nirxê wê 8 milyon dolar e. Derbarê peymana xwe de James li ser platforma X'ê wiha nivîsand. Ez bawer dikim ku ez dikarim bibim alîkar da ku tîma Philadelphia bibe tîmeke şampiyon û ez pir kêfxweş im ku enerjî û coş bidim alîgirên nû û vê rêwîtiya bêhempa cara dawî dest pê bikim. James di berdewamiya axaftina xwe de diyar kir ku êdî pêşeya wî bi dawî bûye û wiha berdewam kir. Min digot qey pîşeya min di dawiya sezonê de bi dawî bûye. Ez ne amade bûm ku wê ragihînim û min dizanibû ku dê demekê bigire ku biryara dawî were dayîn. Lê ez bi tevahî piştrast bûm ku min lîstika xwe ya dawî lîstiye. Ez di civîna çapemeniyê ya dawî de bi guman bûm dema ku min got ku divê ez nirxandinekê bikim û biryarê bidim ka ez hîn jî ji lîstikê hez dikim an na. Di dawiya axaftina xwe de James eşkere kir ku ev biryara wî ya dawî ye. Û got ku ew ne ji bo pereyan û ne jî ji bo malbatê dilîze. James da zanîn ku ew hîn jî dixwaze fedekarî, xebitandin, şer û pêşbaziyê bike û her wiha bi ser bikeve û şampiyoniyên din qezenc bike. James peyamek ji klûpên din ên ku dixwazin wî îmze bikin şand û got, Spas dikim Los Angeles, Miami. Ez ê her gav ji te hez bikim û bakurê rojhilatê Ohioyê dê her gav di bala min de be. Temaşevanê ja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe sporê spas we me temaşe kir sibe jî min li pêşberî we ne heta sibe bimînin di xêr û xweşiyê de.